Selahedîn Demirtaş navek e lê ne tenê di nava Kurdan de, ne tenê li Tirkiyê, ne tenê li Kurdistanê, li tevahiya dinyayê deng vedaye. Di van rojên borî de piştî ku Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê biryara binpêkirinê a derheqê wî de qebûl kir, êdî li Tirkiyê bûye rojeveke girîng. Nexasim ku mezinên Tirkiyê yanî ê ku Tirkiyê bi rê ve dibin îro roj ji bo Demirtaş daxuyaniyan didin. Serokê MHP'ê Dewlet Bahçelî dibêje berdana Demirtaş wê ji bo Tirkiyê bi xêr be. Yanî piştgiriyê didin berdana Selahedîn Demirtaş ku sala 2018 de di bin navê doza Kobanê de hatiye girtin. Ne tenê Bahçelî lê belê Serokkomarê Tirkiyê Erdogan jî behsa Demirtaş kir, bersiv da pirsên rojnamevanan. Dibêje daraz yanî hiqûq çi bêje wê wê yekê bikin. Bi gotineke din ew li bendeye Xwedê giravî dadgeriya Tirkiyê daxuyaniyê bide. Lê belê Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropayê dibêje girtina Demirtaş ne hiqûqî ye, girtina Demirtaş siyasî ye. Yanî biryar di destê Erdogan bi xwe de ye ku behsa darazê dike. Lê ne tenê Erdogan jî Wezîrê Dadê yê Tirkiyê Yilmaz Tunç behsa vê mijarê kiriye, dibêje biryara Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa ya binpêkirinê êdî misoger bû. Dadgeha Mafê Mirovan îtîraza Tirkiyê ya li hemberî biryara binpêkirina mafê Demirtaş qebûl nekir, yanî Dadgeha Mafê Mirovan a Ewropa dibêje mafê Demirtaş hatiye binpêkirin. Ji ber vê çendê Wezîrê Dadê dibêje ew ê êdî li benda dadweriyê bin ka çi di derbarê evê mijarê de bibêje yan jî çi biryarê derxîne.